Kurd dibêjin ceh kera misrî dike û tunebûn zilama kotî dike. Ê rast e yanî mana wê demê te ceh da kerê ker xurt dibe. Ker zexm dibe, ker bitir dibe û neyînî feqîrî jî însanî perîşan dike. Belê. Însanî mehw dike. Zelamê feqîr gotina wî, soza wî zû bi zû derbas nabe. Kelîmeke rast jî bêje xelk bêje derewa dike. Ê zengîn 10 derewa jî bike tevekî ew ên dûra wî dibêje rast e. Kuro derewa law. Ema bes zengîn e derewê wî winda dibin. Ê feqîr kes jê bawer nake. Ji ber wê yekê dibêje feqîrî însanî kutî dike. Mehw dike. Belê. Feqîrî zenga zelamî ye.